Di mitolojiya Yevnanî de mîtosa Admetusê. Di mitolojiya Yevnanî de Admetus, an ji bi gotinekî din Admetos, kralê bajarê Pîherayê ye û maneya navê wî ê ku kedî nebûye an jî nehatiye kedîkirine. Di ciwaniya xwe de çûye nêçîra barazên Kûvî û beşdarê sefera Argonatiyan bûye. Ji ber kuştina Kîlopan, Apollon wê demê ji bo salekê ji çiyayê Olimposê hatiye qewirandin û Admetusê kral wê demê wezîfeya şivaniyê daye wî. Admetusê ku dil ketibû alketîsa keça Peleasê ve armanca gihîştina mirazê xwe ji bêgaviyê şêr û barazekî Kûvî dide ber erebeya xwe. Ango erebeya xwe bi wan diajo. Li ser vê yekê Xwedayê Apollon alîkariya wî kiriye û Admetus bi vî havî gihîştiye mirazê xwe. Lêbelê Admetus şeba dawetê jî bîra dike ku ji bo Xwedawenda Artemisê qurbanekî şerjê bike. Li ser vê yekê Artemisê nava nivînên wî bi maran tije kiriye. Apollon wî ji vê belayê jî xilas kiriye û qedera wî bi şertekî guhêrandiye. Qedera wî bi şertê ku di dewsa wî de kesek bi mirina xwe razî bibe, di qîma xwe pê bianiye ku Admetus bijî. Lêbelê ne dê û ne jî bavê wî û ne jî xulamekî wî qîma xwe pê neanîne ku bikevine dewsa wî û di dewsa wî de bimirin. Bi tenê Alkestîsa jina wî a ciwan pê razî bûye ku ji bo mêrê xwe feda bike. Piştî ku Alkestîs derbasê Hadesê dibe, Herakles wê ji wir xilas dike. Euripides di tragedya xwe a bi navê Alkestîsê de vê motîfê bikar aniye.